Roj baş bernama Cîhan îro jî em ê meseleyên Rojhilata Navîn bi giranî lê belê meseleyên cuda ê cîhanê jî nîqaş bikin. Bi taybetî em ê biçin Ukrayna ka rewşa dawî çi ye? Çima şer hate destpêkirin? Çima şer bi dawî bû? Donald Trump hewl dide çi bike? Gelo Ukrayna hat firotin yan meseleyekî din heye? Em ê nîqaş bikin mîvanê min Hesen Qazî rojnamevan nivîskar mamoste bi xêr hatî. Gelek spas dikim. Newaf Xelîl amade ye em dibînin li ser ekranê mamoste bi xêr hatî. Roj baş û baş bû mîvanê te yê rêzdar mamoste. Pir baş e em hema bi stûdyê dest pê bikin doh roja zimanê dayikê ya navnetewî bû zimanê zikmakî. Mamoste tu li ser vê mijarê çi dibêjî girîngiya ziman Em paşê hema 5 deqe behs bikim ve basî meseleyên cuda bibe. Belê diyar e ew wekû nerîtekê wekû tradîsyonekê her salî li sal 21 mehê didu UNESCO wî meseleyê behs dike ku ziman bi esasê wî jî digarên dizayn digate meseleyê ew têkoşînê xwendekarên Bengalî û tiştana digere tê vî meselê. Belam yek tiştê hemîşe me li bîr dikire ew jî ew e ku di rastî de wextêk behsê zimanê dayikî dikin di miqabil zimanê resmî de ya zimanê dewletî de ya zimanê serdest ke li her welatekî heye vî meseleyê dixine piley dû. Dizanî yanî bi dîtinê min ew merheleyê dibê derbas bûbe. Mesela bo neteweyekî wekû Kurd ku li çend welata de yanî welatê wî hatiye dabeşkirin û desthelatekî yekgirtî wî bi wî şiklî tune ye. Li haletî ew e ke min mesela her salî bêm li ser zimanê dayikî mudafeeyê vî tiştî bikim ne kafî ye. Yanî gerek em bi xwe di ruhiyeyê xwe de, di îradeyê xwe de, di viyanê xwe de di rastî de astê li barî psîkolojî, li barî derûniyê we meseleyê xwe yeksan bibînîn digel zimanê din. Yanî di wî çarçovê de gerek bê munaqeşekirin. Mesela min do diyar e ew mesele li Bakurê Kurdistanê Behs hat behskirin hinek pîrozbayî vî meseleyê kira li Rojhilatê Kurdistan eynî tişt ke li Rojhilatê Kurdistan li çend cê li mesela bo nimûne li bajara Merîwanê pêştî wî tiştî girtine û her wiha tiştê pir komîk jî li wan roja de çêbûye mesela bêjin di şayiyekî de Kurda ew camane axaban û nizam bi kurmancî çawa dibêjin ewe bikar anîne mesela di şayiyekî de li Sine و her wiha rengê ew bêjin şelwar û kutî kurdî ku deberkirine xakî bûye wana niha piştî wî li wî şa piştî wî dawetê ku li şarê Sine bûye hikûmet wî tiştî qedexe kiriye yanî dayê û bavê ew zava bû ku zava bang kirine gotine hûn çima ştî wilo dikin û filan ên lê wî duayê de gerek ştî wilo nebû yanî li hemû alî de meselen li welatekî wekû Îranê Ya bêjin li Tirkiye ewana de em li jêr wî baskê wî tiştî dane ku yanî sembolê kulturiyê Kurdî jî nefî dê kirin. Ew haletek haletekî din eye hemû partiyên siyasî li Bakur, Başûr, Rojhilat diyar Başûr êsta bi rêk wezî bi şiklî ferqî heye çunku bi her hal bi newek xweberêvebiriyek heye li jêr sulteyê hikûmetî merkezî di çarçoveyê federalîzm wane de. Belam eger li alî dîrokî re temaşa bikîn Hemîşe daxwazê sereke yê bizûtneweyê siyasî bo her munaqeşeyekî, muzakereyekî meseleyê ziman bûye. Waniye? Ca ew meseleye ke meseleyê ziman e ke pêwîstî heye ke nizam zimanê kurdî hatiye perçeqandin, zimanê kurdî nayalin bê axaftin û filan, bi dereceyê ewwel, bi dereceyê yekem kurda jî mecbûr dika ke bi xwe zimanekey xwe yan bikar bînin. Ke me'el esef êsta di radeyekî zor wilo niye. Li Rojhilatê Kurdistanê asteya perwerdê çawa ye Kurdî de ne Na, li Rojhilatê Kurdistan perwerdê resmî tune ye. Perwerdê yanî de sîstemê perwerdê Xeteriya asîmîlasyonê heye. Xeteriya asîmîlasyonê bi wî mehna li beyn çûye çima? Çunku êsta hindek wesîle û araj hene, mesela amraz hene, her ew programê ême, televîzyon heye, şebekeyê înternasyonalî bêjin civakî heye, ew tiştane Dibe sebeb ku komelanî xelk ke bew zimanane ya bew şêwezara kurdiyane deng dikin bituan li wane kelek bistînin. Ew aliyekî meselê ye. Li ayenî bi wê şiklê li jêr metirsî û xeterê yê dîrekt da nîne. Mumkin e şêwezarek hebe şêwezarekî din nebe ew behsekî din e. Belam esas ew ye ke ew kesanê ke bi kurdî diaxivin ya hêzî siyasî ke daxwazê ewan ew e ku zimanê kurdî bibete zimanê resmî ya bibete zimanî duwem ya her nêwekî ke lê dikin berî her tiştî bi xwe yan gerek ew zimanê bikar bînin. Yanî bo min bi rastî cîgayê munaqeşe ye ew meselê heta kengê wilo berdewam dike yanî li. Ew beş ya ew beşê Kurdistanê. Kurd bi xwe gerek bi xwe li zimanê xwe xwedî derkevin û li al neyhên li astê weke zimanê Kurdî zimanî bêjin zimanê dayikê. Zimanê dayikê ne zimanekî dayik û bav û hemû kesê yên. Ez pir meraq dikim paşê ez ê ji te bipirsim eger pêvajoya ku niha li Tirkiye hatiye destpêkirin bi ser keve yan jî hinek pêş de biçe gelo Îran jî wê tevlî be ji bo meseleya xwe ya Kurd hal bike. Hevalê Bedran hiç Ez paşê ji te bipirsim ev ji ber ku meseleyekî cuda ye ez hema rewşa Rojavayê Kurdistanê a Kurdî jî bipirsim hema bi qasî du deqe ji Nawaf Xelîl çawa ye xeteriya asîmîlasyonê bi dawî bûne li Rojavayê Kurdistanê Nawaf Xelîl? Ji bo temaşevana berê li Rojava her kes bi Kurdî daxivî yan jî piraniya xelkê Kurdî daxivîn. Lê mixabin tevgera siyasî ya Kurd ji Hezîrana 1957 dest pê kir. Pirê nivîsê wa yan jî rojnameyê wa yê fermî belkî heta niha jî bi zimanê erebî ne. Yanî ev jî pirsgirêkek e. Milet bi Kurdî daxive û tevgera Kurdî bi zimanê yanî nivîsê wa, belavokê wa, tiştê wa hebû bi erebî bûn. Ana carna jî kêmanî hene ê rêvebiriyê gelek cara wextê biryar derdikevin tişt derdikevin bi zimanê erebî datînin. Baş e yanî tevî sê zimanê sereke hene. Zimanê Kurdî heye, Erebî heye, Suryanî heye. Ev aya fermî devera Bakur Rojhilatê Sûrî, Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Kurdistanê bi kar tîne. Ez behsa zarok û ciwanan dikim. Yanî ji bo pêşerojê xeteriya li ser. Na ez ê ez bêm ser wê bilez yanî ez mixwest ez vê tîbîniyê bêjim. Gerek ew êdî rûnê ev mesele. Wek rojnama fermî der welata heye, bêjin rojnama fermî hebe bi her sî zimana bera bibe. Yanî wekî di bi sed hezaran niha şagirtê Kurd Xwendevanê Kurd dibistana de, zanîngeha de rastî asta zimanê wa zimanekî wilo bedew e, zimanek wilo şêrîn e. Wextê diaxivin êdî dilê mirov pêr buhar lê dixizin. Nifşek sax bû dikarin bê çêbûye. Dîsa dê berê wek tirsa asîmîlasyonê ser Rojava tune bû ji aliyê axaftina devikî de. Lê mesele niviskî hebû. Ana a niviskî jî hatiye êdî dibistan û zanîngeh û enstîtuyek çêdibin ew pir xurt dibin. Wek mamoste Hesen jî got yanî televîzyon hene, dezgehê ragihandinê hene, tevna civatî hene û ke tiştekî dayî bêjim ez xwazim ser Bakurê Kurdistanê bêjim. Yanî ev mesele ne mesela rojekê tê pîroz erê rojekê pîroz bikin hûn kêfxweş dibin. Lê bi rastî bêjim zora min tê wextê ku yekî rayedarekî Kurd ji partiya demê diaxive û gotinayê tê wergerandin. Yanî tiştekî sêr e. Tu 24 saeta tu dibêjî mafê Kurda û zimanê Kurdî bingehî û tu nikare Kurdî baş biaxive pirsgirêkek e. Yanî bera xwedî hêvî dikim ji niha heta sala bê ku mesela Kurdî çareser bibe Êdî ew jî xwe dest pê bikin xwe perwerde bikin. Mamoste Newaf, Partiya Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi dehan partiyên din ên siyasî hene. DBP piranî Kurdan temsîl dike. Ama Dem Partî partiya Tirkiyeyê ye. Hevserokê wî ama ne Partiya Tirkiyeyê ser çava wek mesela me yê Rojava bêjin ji bo ji ber Ereb hene û Kurd jî zanin ev ne bahane ye mamoste Bedran. Rayedarên HDP'ê, rayedarên Partiya Demê Ca di Partiya Tirkiyeyê tê xîtabî 20 milyonê Kurdê Bakur jî bikin. Yanî tine ez bêm te mîtîngekê de her mîtîng tê bi Tirkî biaxive û hûn ê stêr tê vê din lê wergerîn Kurdî. Yanî carna Tirkî carna Kurdî ser çava. Lê rayedarên vê partiyê gelo gişt bi zimanê Kurdî zanin? Dikarin xîtabî gelê gelê Bakur bikin? Ev pirs e û têbînî ne tiştek. Rast e. Rast e. Keskîn Bayindir weke hevserokê DBP xwedî Kurdiyekî fesîh e. Xweş diaxife. Ew meselekî din e elbet hêviya we partiya herî mezin a Tirkiyeyê yani em ji Kurdan qismek temsîl dike ji ber ku ne tenê Kurd navdane. Hêvî ew e ku ew jî Kurdî biaxifin. Niha em mesela ziman dayîn aliyekî me behs kir rast e meseleyê me yê navxweyî ne. Ama tişta ku min dixwest ez bipirsim ev ji mamoste pêşî bipirsim. Pêvajoya ku niha li Tirkiyê hatiye destpêkirin Gelo îhtîmal heye ku Îran jî tevlî bibe, bi vê wesîlê dawa xwe a miletê Kurd re çareser bike? Di berî de ez dixwazim tika lê bikim ke xitabê min wekû mamosta ez ne mamosta me ez Hesen im. Tu mamostê tu mamostê Gelek spas bela belê li ser mesela min dixwaz vî tiştî bêjim ku her al û gor û pêşkeftinek li her beşekî Kurdistanê bibe tesîrê wî dîrekt li beşê din ê Kurdistanê jî dibe loma Ew dewletên serdest, ew dewletê ku yanî dijminkarî dikin li hemberê mesela kurdî, naxwazin ku mesela kurd li cêgayekî de di rastî de rûne û pêş de bikeve. Yani ew mesela pir aşkira ye. Ca li ber ew eger her alûgorekî bibe mesela bêjin li Bakurê Kurdistanê pir tebîî bi şêwek li şêwekan tesîrê xwe li beşekî dinê Kurdistanê jî dike. Li Îranê wez'e cûrekî zor zor taybetî ye. Li aliyekî rejîm digel bêjin qeyranekî pir kûrî aborî û siyasî û ana rûbirû ye, meşrûiyetî çûte jêr pirsyar. Ew rolî ke berê heybû mesela bêjin wek ku proksî dişand li Sûriya, li cigayê din, li Iraq û filan ew tiştane pir sist bûye, aloz bûye. Li alêkî din jî tenya rêgayekî ku bixwaze bimêne bikaranînî unf û zordestî ye. Leme li ber ewe jî mesela li tiştekî heta li rengê cilê te deber bike di şayiyekî de lewê jî tirsê wî heye bo wî meselê li pêwendî digel ew şayî li sine bi wî şiklê kiriye. Ca ez kurt bikem yanî ew mesela ziman pir aliyê corbecorî wî jî heye. Yanî di eynî hal de ku Kurdistan dabeş bûye belam taybetmendî kişî digel xwe hênaye. Meselen wekû misal eran hevalê Newaf jî lêre behs kir. Meselen bo nimûne li Rojavayê Kurdistanê heta berê şorişê Rojava yanî berê salê 2011 û ane jî me debînî lê Kurdî dihat nivîsandin meselen bin bi haletî nivîskî belam bo nûsînî Kurdî xetê Latînî ke Bedirxanîkan bi pêşgirtibûn adapte hatibû kirin. Yanî li zaroka li medrese ke mesela bi xetê erebî fêr dibûn eger xwastiban bi Kurdî binivîsin bi xetê Latînî bikar danîn. Yanî mebestim ew ye ew têkeliyê meseleyê Kurd bi wî şiklî hinek taybetmendî digel xwe dînê li wê alî da belam carekî din jî ew meselê dixwazim dûpat bikim ke ême ber li kesê din wextê daxwazê zimanê Kurdî dikin bi xwe gerek xwedî li zimanê Kurdî derkevin û zimanê Kurdî di jiyanê rojane de bikar bînin. Çapemeniya Farsî behsa vê pêvajoya li Tirkiyê dike gelo? Ta ew cigayê min bizanim nuha bi piştî ew alûgorê ku li Sûriya çêbûye û goranê rejîmê nemanê rejîmê Esed û wane ta radeyekî behs dikin belê. Belam Na a vê dawiyê. Belê belê. Mexsed Îran jî tevlî be, Îran jî dawa xwe ya Kurd hal bike. Na na ne ne le yenî rojnameyê resmî li wî alî de natwanin tiştek bilen û opozîsyon jî li derewê welat bi taybetî ewanê ku layengirê kurê şayê berê Îranê ne û ewane bi şêweyekî zor dijminkarî û wane temeşayê wez'î neteweyên xeyrî Fars li Îranê dikin. Gelek spas mamoste bîstekî din ez ê ji te bipirsim dîsa got mamoste Hesen Qazî birêz Hesen Qazî niha tu bêjî nebêje birêz jî hevalê Hesen Qazî ez ê ji te bipirsim ka çapemeniya cîhanê çawa behsa me dike û herî dawî di Guardian de Belê duh rojnameyê Guardian rojnameyê Guardian du nivîsekî hebû Behsa çi dike? Belê, rojnameyê Guardian behsê di rastî de rojnamevanê wan çûye te bajarê Kobanî û li bajarê Kobanî diyar e bi fermandeyekî î herêmê Firat re axiviye û her wisa jî hênek li ew bêjin îmkanatê ku şervanên Kurd hene yanî Hesede heyetî bo berxwedan û xweragirî li hember hêrişê Tirkiye de li wî alî ne behs kirine û her wisa jî çavpêkewtinekî wî jî heye digel birêz Mezlûm Ebdî û ew tiştê ku birêz Mezlûm Ebdî gotiye diyar e li çapemeniyên dî jî de ew meseleyê hemû hatiye behskirin ew jî ew e ku em dixwazin yanî di çarçêwa Sûriye de tev bigirin em dixwazin ku tefahum û muzakereyê me hebe digel hikûmetê nû yê Şamê û ewane Lê li ser ew tiştane jî ku xilafê wane jî behs hatiye kirin û bi taybetî behsê wê tiştî hatiye kirin ku ewê ke hikûmet dibêje gerek ew hêzê ku çek di destê wan de ye çek danên ca eger bi çeke we nekarin ewane bên dawetkirin bo ew konferansê diyalog li ser meselê qanûnê birine retî û ewane. Berêz Ebdî dibêje ke ewe nabê ew tişte pêşmeric be û bi her hal ême amadeyin em vekirîne bo ewa ku di rastî de hewl bidên bo dahatûyekî ku li Sûriye gerek bo ême û bo gelanê din çêbibe hene. Teqrîben bi kurtî ditwanim bêjim ew meqaleye li ser vê meseleyê disekine. Gelek spas. Newaf Xelîl niha civîna meşhûr ya beriya sê rojan li Rojavayê Kurdistanê pêk hat, MSD, QSD, Rêveberiya Xweser tevlî bûn. Behsa heyş xalan hate kirin. Ka tu çawa dibînî? Mesele gelo hinek zelaltir bû, vê sibê mîvanê me hebû, bi qismekî behs kir, lê belê ez tişte jî dixwazim bibîsim ka tu çawa li meselê dinêrî, gelo ev îşaretê lihevkirina bi rêveberiya Şamê re ye? Ez nizanim yanî tedî tiştên bela bûn ne rast bûn. Kesekî beşekî ji Qesedeyê bela kirin ew nûçe ne cihê xwe de bûn. Tiştê civîna Misedê û Qesed û rêveberiya xwe ser dihat gotin bi deha cara. Rayedarên payebilind yê Rojava gotine yanî yê Rêveberiya Xweser jî gotine, Qesedê jî, Mesedê jî gotine. Ama tiştê radîkal tê de hebûn. Yanî cara yekem e em dibihîsin ku Rêveberiya nû ya Şamê bila were sazî û dezgehên dewletê li Rojavayê Kurdistanê saz bike. Ev biryareke radîkal e. Tiştek wilo tune. Tiştek wilo nehatiye gotin yanî ev mesele pir tevlî hev bû daxuyaniya fermî jî derket di daxuyaniya fermî ya encamê de Di malpera fermî ya Qesedê jî bela bû, dezgehê Rojavayê jî bela bû. Ew xalê ku di rûpelê kesekî ji endamê Qesedê bela bû, ez sedem nizanim çi ye. Ew tiştên tune ne. Tiştê heye bangewazî û xwestek li ser vê yekê ye. Gerekî dewletek nenavendî çêbibe, gerekî Kurd di destûrê bingehî de mafê Kurdan bê çespandin û gerekî rewşa Qesedê rewşek taybet be û em ji diyalogê re vekirînê da ku em bigihîn çareseriyekê. Heta ku em nekevin odeyekê di ser masê pev rûnenên, nikarin 100,000 hêza leşkerî ew hêz yanî koalîsyonek navnetewî bêreyîn. Hêza Qesedê tenê hêza Qesede a ku zindana diparêzin û kampa Hol û kampa Roj û şerê DAIŞ dike nêzîka 30 hezarî ye. Yanî hemû şervanê Ehmedê Şera ya Colanî 30,000 tune ne. Yanî rehet behs dikin lê di rastiya xwe de newlo ye. Û DAIŞ û Colanî jî dijminayekî kwîr di nava de ye yan DAIŞ û Ehmedê Şera. Ji ber Ehmedê Şera ya bi navê xwe yê Colanî hat erkdarkirin ji aliyê Ebûbekir Bexdadî ve gibê beşê dewleta Îslamî li Sûrî û Iraqê çêkir. Piştî wê cuda bû Ehmed Colanî û bû xwedî beşekê ji Qaîdeyê. Ji Qaîdeyê cuda bû û em dizanin çîroka wê ne çawa bû. Lê tu behsa Rojhilata Navîn dike ev mesele yanî ne vî şêweyê ke ev cemaet behs dikin. Em wek nimûne doh civîneke doh pêr civîneke Şamê çêbûye. Xwedê giravî bi navê diyaloga yanî diyaloga netewî kesên ji parêzgeha Hesekê lê hazir bûne ji deverê de yek mijar tenê hebû. Çawa şerê qesib. Yanî ev ne xîtaba ke kesekî dixwaze lihevkirinekê bike û dixwaze gavekê bavêje ji bo pêşeroja Sûrî garantî bike. Bi rastî wê nûçeya bela bû dîsa bêjim pir tevlihevî çêkir lê ew nûçe ti bingeha wê tune. Wê demê em dikarin bibêjin ev agahiya ku ji encama civînê derket agahiyekî manîpulatîf e, şaş e, li ser bingehekê şaş hatiye nivîsandin û belavkirin. Êdî armanca wî em nîqaş nekin bi kîjan armancî çewa. Lê tiştekî bi vî rengî tune ew şeş madde, heşt madde ama niyetekî baş beyan kirine wisa xuya ye. Niyeta baş ya ku meriv bibe şîrîgê rêvebiriya Şamê tiştekî wisa. Erê ev di nîqaşa danûstandina General Mezlûm Ehmed Şer'et bûye. Em bêjin yekparebûna xaka Sûrî û em wekî prensîp em ê beşek ji artêşa Sûrî bin. Ev gotin berê qesedê ji got. Lê digot dema berê rejîm bikevin. Lê rejîm digot werin bibin beşekî ji artêşa me. Qesedê got em vê meselê nakin. Yanî piştî li ser destûrê bingehî yê neh çêbibe em bibin beşekî ji vê vê artêşê. Ana ev cemaetî heman xîtaba muaredê ye, xîtaba rejîmê ye. Çilo rejîmê digot werin bibin beşekî ji artêşa Sûrî û ew rêvebiriyê xwecihî ê ku di aliyê fermî de li cem rejîmê hebû em ê wê bidin we û zimanê kurdî em karin pê biaxivin. Tevî qenciyekê dikin û karin zimanê xwe biaxivin sika kolana de û ê bixwaze derza kurdî jî hilbijêre kar wê bike. Heman xîtabê lê tiştê balkêş di vê cemaetê de nijadperestî û êrîşa ser Kurda ji Şamê tê kirin bi deh caran ji a dema rejîmê zêdetir e. Rejîma dîktator. Vê sibê mîvanê min Hesen Mehmeelî behs kir, hinek bi zelalî behs kir. Dibê gelek sûcdarî heye li hember rêvebiriya xweser, miletê Ereb ê li Sûriyê me sûcdar dikin, dibêjin dest danîne ser dewlemendiyê me, sedemê xizaniya me, feqîriya me rêvebiriya xweser e. Ji ber vê gilî gazinc heye. Me jî niyetekî baş beyan kiriye, me gotiye na em hazir in ji her tiştî re. Her wiha Îngiltere, Amerîka ew hêzên koalîsyonê tim di nava tekîliyê de ne bi rêvebiriya xweser re bi Qesedê re û di encama van hevdîtinan de me niyeta xwe ya baş beyan kiriye. Tiştekî wisa derket ez bar dikim mesele zelal bû dibê merov Çendî cara hatî gotin. Kerem Ev mesele serwet û saman wekî tê gotin. Serweriya Sûrî, hikûmetekî nenavendî bê lê tiştin bi navendê girêdayî bin. Berê hatiye gotin. Di pir daxuyaniya de û di danûstandina Cemal Mezlûm Ebdê bi Ehmed Şera jî lê ragihandina Erebî bi taybet û ya gelê ya girêdayî Tirkî ya Qeter û demê dawî mixabin ya Siûdiyê jî pir nûçeyê wilo bela dikin. Yanî wekî Kurd dewletekê dixwazin û ev serwet û samanê hanê tevî dest xwe girtine. Rastî ne wilo ye. Ji xwe dire ana derê jî diçû, petrol diçû, neft diçû aliyê rejîmê jî û heta aliyê Ehmedê Şera wana li Rojavayê Bakur Rojavayê Sûriyê jî. Yanî beşekî beşekî ji zorkirina rêvebiriyê bi tiştê dixwazin pêk bînin. Ew jî wê pêk neyê. Ji bo pêşî li van gotegotên nava çapemeniya Ereb de were girtin filan hat fehmkirin bawer dikim. Birêz Hesen Qazî tu çi dibêjî li ser vê meselê pêwendiya rêvebiriya Şamê a nû mantiqa wan û mantiqa rêvebiriya xweser hinek ji hev cuda ye ew ê çawa li hev dikin? Dizanî ew tiştê ku em li çapemenî de dixwînîn û di medya de dibînîn yanî ew ê ke te bi durustî got we herwiha hevalê Newab jî behs dike yanî meseleyê manîpulasyon û manîpulatîv di rastî de bo ewa ku yanî dij zanyarî bilavkirin ew tiştekî tebî ê dew merheleyê de çunku bi rastî jî eger diqet bikin hesta bi tewawî narûniyek heye yanî bêjin mesela Amerîka li pêwendî digel Ukrayna tayîn behs dikin belam Amerîka li pêwendî digel meseleyê Sûriye jî de dewrî heye ewane. Hêşta bo min bi tewawî rûn nîye bi rastî yenî bi tewa yenî zîyatir spekulasyon û bi qiseyeke aya Ehmed Şera kê hînayî li Demeşqî dane? Aya ewe Îsraîl e, aya ewe Tirkiye ye, aya ewe bijin Amerîka ye. Der her hal ew meseleye heye di gorê de ye belam li alê din jî pozîsyonê Hesede û pozîsyonê Rêberayetî Kurd de Rojava û Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriye bi tewawî di cigay xwe de ye çunku me tim dibînîn li wextê ku li Desember re ke ew hikûmetê nû yê Şamê hatiye serkariya ew rêveberayetî taze qedem bi qedem baz bi baz ke ewan behs kirine mesela berez General Mezlûm Ebdî behs kirdiye ya rayedarê dinê Kurd behs kirine pir mentiqî û pir însanî bo mesele çûne. Ewey ke mesela di nêw Kurda de mesela daxwaz ew hebe ke Kurd li Sûriye mesela dewletê xwe çêkin, ewe jî pir tiştekî tebîî ye. Belam ewe helwêstê mesede û hesede û ane nîne. Ewan bi aşkera gotine ke em di çarçêweyekî ke li îstayê Sûriye de heye we tebîetê cografî we tebîetê însanî Sûriye jî ew mesele tebîî dike ke bi şêweyekî mutemerkiz, bi şêweyekî nawendîtî nayê îdarekirin, tenanet êdî welatekî wekû Îngilîstan jî vê meselê qebûl dike. Lê ez dixwazim lê îşareyekê jî bikim, muddetêk berê êsta li parlemanê Brîtanya munaqeşeyek li ser ewe bû, xanimek ke wê diçe bi eslê xwe Sûrî bê belam wekû Brîtanyayê qise dikir, behs dikir digot di vê qonaxê de, di vê merhelê de hemû alî dawxwazê ekserî yanî daxwazê maksîmalê xwe dêne meydanê. Belam wirde wirde ke bêne minteqê bêne dewrî mêzî mase muzakere bikin û ane hem kem ew tişte kem kem dibe. Ca li gor dîtinê min ew tiştanê ke wekû mîsînformasyon ya heta li layan rayedarî êstayê Sûriye de li hember Kurdan dikirê nazam grûpî bêgane derkewin dew bi xwe hemû bêgane ne wista temaşa bike hemû pasportî Tirkiyan heye wanê ke êsta wezî êsta wezaret yanê tiştek bilav bûye li tiştê civakî de mapê civakî de behsî dike hemû hemû pasportî Tirkiyan heye bo şikle yani gavê kes lewê dimîne derhal em pêm wa lew merheleyê de yani mulayemet û awa bi diqet Mewqifgirtin û helwestgirtin pir girîng e ke heta ku êsta berêveberiyê Hesede wê meseleyê nîşan daye bi rastî. Bi qasî pênc deqeyan em behsa çapemeniya cîhanê bikin ka kîjan rojname, kîjan medya behsa Kurdan dike, çawa behs dike. Paşê em derbasê mesela Ukrayna bibin. Newaf Xelîf gotin ya te ye kerem ke. Tenê ji cê mamostelê sekinî niha berê vê berê ê ginavê xwestina opozisyon digotin digot tedî bera rejîm bikeve duran ê nîqaşa mafê Kurda bikin. Tedî Xumênî jî hemû hêzên Kurd û çep û bazirgan dan dû xwe heta geşa hat rixandin piştî wê jî em dizanin çawa bû. Anha yek ji mijarê sereke bawer dikim mesela yani Sûrî hinek rojname ve mijarekî digirin Di girîng e ji ber Sûriyê bandora wê na Rojhilata Navîn tevî heye. Demê dawî de Elliot Abrams di Foreign Policy de behsa. Derfetekî dîrokî ji Amerîka re hatiye cara yekemî li vî rengî dê karibe hebûna xwe bêhtir xurt bike û di hundirê wê de jî behsa wê yekê dike wê çawa hevkariya bi Hêzên Sûriya Demokratîk de karibe berdewam bike. Yanî yek ji mijarê sereke û stratejî DAIŞ e. Ji ber Amerîka dizane bê çiqa metirsiyê mesela DAIŞ 10,000 zêdetir zindana de bi deh hezara di kampa Hol û ya Roj de û wekî di ya metirsî zêde kirine demê dawî de wextê rejîm rûxiya DAIŞ gelek çek û zêdrixaneya rejîmê jî bi dest xistin. Yanî ew jî cê metirsî ye. Ev grûb zû kar xwe organîze bike û yanî dewletek wek Iraqê ji ber rûxiya. Artêşa rejîmê nikare ber xwe bide. Me dît bê DAIŞê bê çawa kirin. Êdî girîngiya hebûna Kurda û ev koalîsyona ke li Bakur Rojda li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê heye zêdetir dibe. Ne ji aliyê şerê DAIŞê tenê de ew mijarek stratejî ji bo Amerîka û ji bo Ewropa ji bo karibin dengeyekê ji bo rûyê Sûrî çêkin. Yani mebestê Sûrî niha grûbê Şamê radîkal in, cîhadî ne, selefîst in. û vê nasnameyê ji vinan şêr bûn. Heta heftê nehê navê serokê Sûrî na navê Muhammed Colanî bû serokê desteya Tehrîr Şam bû. Û wekî di Hurrasudîn yani Hurrasudîn ê rastrast girêdayî Qaîdê. Rast bû me xwe hel kiriye. Wek nimûne do Amerîka berpirsyar kuşt Ew berpirsyar birayê wî berpirsyarekî mezin e di hikûmeta şer'e de. Ji xêr wilo çiftçî wî berpirsyar di hikûmeta di artêşa Sûrî de ê Tirk. Yê Urdunî yek Urdunî ew jî wî berpirsyar. Ozbekî, Urdunî yanî ew behsa behsa çekdarê Kurd dikin bêbera ji Rojava derkevin. Ê wa berpirsyarê payebilind bi xwe ê hikûmetê ne. Hîn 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 nebûn welatiyê Sûrî ew daliyê leşkerî bilind dikin. Çapemenî behsa wê yekê dike lê tevî wê çawa ev gav bên avêtin û diplomasiya Kurd jî û diplomasiya Bakur Rojhilatê Sûrî jî ser wê esasî kar dikin. Ne tenê berdewamkirina şerê DAIŞ'ê û mijarekî stratejiyê rast e lê giringiya gerûyê Sûrî sivîl bê parastin. Ana wek nimûne Esed tenê Kurd û Ereb û Siryan û Ermen û û Tirkuman û Şerkes nav dihene. Sed grûbê de heye, yanî nêzîka sed grûbê heye. Di wa grûba de kesekî ji pêr Erebê Sune tune. Tenê Durzî ew tevî rewş wayî taybet e, lê grûbê de giş yekalî ne. Û ji bo vê jî çi dibêjin ha, dibê em em ê leşkeriya neçar çênekin. Leşkeriya neçar çêneke yanî tu gotinekê dibêje ez ê artêşekî sime çê. Ji ber wextê leşkerî leşkeriya neçar tune be dixwazin ne Kurd dirin dibin leşkerê vê rejîmê û ne Suryanî dirin ne Mesîhî dirin û ne Durzî û ne Elewî dirin. Di va grûba gişa de yek Elewî di nav vê artêşa rejîmê tune û ne yek jî. Girîngiya hebûna ezmûneya Bakur Rojhilatê Sûrî wek min got parastina rûyê Sûrî hinekî ê sivîl diparêze û dewletên derdor jî baweriya wan nayê. Iraqî gelek metirsiyê wan heye. Ji ber Ebû Muhammed Colanî ya Ehmed Şera 60 sala zindana Boka dimayê, li Iraqê dimayê. Evê rast e. Di nav grûbê Zerqawî de bû, di nav DAIŞ de bû, di nav ê de bû. Gelek bi rastî mijar gelek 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 û gelek tevî hev. Em behsa mesela Ukrayna bikin lê di hema bi hevokek du hevoka tişta min fehm nekir Erebistana Suudî û Tirkiye hevrikê hevin li Sûriyê çima çapemeniya Suudî te gava din eger min şaş fehm nekir ve negatîf behsa Kurdan dikin. Yani derfetê din ki biaxivin jî lê derfetekî bi rastî pir zehmetî çêdikin. Yani Suudî Erebistan piştî ev grûp ketin Şamê de demekê bêdeng ma û hewl dide ki ew karibe rola sereke bilîze. Yani hinekî rikbediyê bi Tirkiye bike û ji wa werê vî rengî wê karibe rola rola Suudiyê ji a Qeter ji a Tirkiyê meztir be. Ê Qeter û Tirkî bi hezara kesê bi wav girêdayî rasterast. Yani çekdar bi wav girêdayî Kesê dezgehê ragihandinê bi wan girêdayîn hebûna Tirkiye û Qeter ji a Siûdiye û Îmarat di nav va grûbên giyanê Şamê xurttir e. Siûdiye hewl dide, bawer dikim wê ne wan qezenc bike û belkî bihêle ku Kurd û Rêveberiya Xweser jî dûrî wan kevin. Di serê me de dewletekî dema li dijî Tirkiyê be. Tê wê manê dostê Kurdan e ama rastî ne wisa ye. Birêz Hesen Ez dixwazim hindek tiştê dîş bêjim sebaret bi ew ke 20 deqê me maye li ser Ukrayna. Belê belê li ser Ukrayna jî qise kin bila ew meselê bo me girîngtir e. Ew ji ew ke behsê ew tiştê ke mesela ew Kurd bêgane nû nezam Kurdî filan ew yanî yek mesele heye ke li alî taktîkî re mumkin e tu tiştekî bêjî belam li alî waqiîyet re neyaranî Kurdî jî vî tiştî dizanin. Mesela Mesûd Barzanî xelkê Mehabad e. Belam li welatekî din kar dike. Ya li tûlî tarîx de mesela li zemanê merhûm Mela Mistefa ke Komarî Kurdistan li Mehabad çêbûye wan hatin yarmetî kirine belam wekû tabiiyet tabiiyetî dewletî neteweyî Iraq bûn di wextekî de. Li wî hereketê tazeyê li Bakur û Başûr û Rojhilat û li hemû cigayekî wa ye. Yanî te li Rojhilat mumkin e xebatkarekî Kurd bibînî ke xelkê Sûdan Efrînê. Yani ev pêvajoyek normal e. Ne ne yanî normal e li dîdî Kurda re çunku Kurd dabeş bûne li muqabil ew dabeş bûne mafî wan e ke li xwedî li xwe xwedî derkewin. Boçî di îdeolojiyekî din de mesela kabra boy heye li Çîn û Maçîn re bê mesela li welatê Sûriye bê da bibe wezîrîş belam Kurdek nitwane li Kurdekî dikin mudafa bike. Ew yanî meseleke dîsan bistrawte bi ew argumentî ke li alî cihang de li ew mesela Guardian da min ştêkim li bîr çû lewê da diyar be James Jeffrey jî rê axivîne. James Jeffrey ke dizanî karbidestekî Amerîkayî bû, dîplomatekî li pêşda sefîr bû li Tirkiye û piştra nûnerî koalîsyon yanî li koalîsyonê cîhanî dijî Daiş de nûnerî Amerîka bû li wê derê û pir meşhûr e bi alîgirî li Amerîka yanî Tirkî jî dizanê ewan e. Ew di alîgirî li Tirkiye. Belê belê. Meşhûrê alîgirî Tirkiye. Pir dostî Tirkiye belê. Li gotinê xwe de gotiye li dike pê re axivî ew rojnamevanê Guardian dibêje ew hokarê ku bûbû sebeb em li bi şiraketê bikin bi Hesede re êsta êdî nemaye. Ca loma dibêje Tirkekan jî ew bi nîgaraniyê ew dipirsin hûn ji min re digot ku ew têkeliyê me bi Hesede re tiştekî lebarî wekû miameleyek bi wan re bikin karekî muşterek mesela dijî Daiş belam êsta ew nemaye. Yanî mebestim ew e ke ew hêzî dereweyî ême hêzî dereweyî Kurdî yan navneteweyî bi giştî ke dost nîn û yarê meseleyê Kurdan nîn, ew jî dixwazin di wê meseleyê de dîtinê xwe di halekî êsta de ke haletekî vekiriye hêşta pir tişt narûne bi taybetî siyasetê Amerîka li wê meseleyê de narûne bihênine meydanê. Dixwastim ew tişte jî bêjim. Gelek spas. Nawaf Xelîl tiştek dibêjî pa em derbasî mesela Ukrayna bin? Na, James Jeffrey dîtinê na diyar in. Yani heta Tirkî Alîgirê Tirkiye ne? Ew alîgirê Tirkiye, hê jî alîgirê Tirkiye. Ew çîroka wana li ku kar dikin, fînansa ji ku ye? James Jeffrey wek nimûne wextê eskerê Tirk li Idlibê hatin kuştin, tedî gotina şehîd di rojava nayê xwe, ne li Ewropa ne li Amerîka. James Jeffrey digot şehîdê me. Yani heta vê radeyê û carna jî wilo dibêje û carna jî dibê na gerekî ev şirîkatî dewam Ama rol û fonksiyona wî heye na? Na rolê wî nîne. Rolê wî tune. Na. Yani hikûmeta îro ya li ser kar eleqa wî Jeffrey pê tune. Mumkin eleqeyê na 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 rastê xwe hebe belê. Niha li Ukrayna mesele çi ye, daw çi ye, çima şer çêbû, çima niha şer bi dawî dibe, kî Kê kî firot? Bel. Mesela firotin û nefirotin di bazara siyasetê de hinek cigayê munaqeşe ye. Belam dizanîn ke esta administrationî nû hatiye ser kar û ew administrationî nû jî diyara tecrubeyekî berê heye. Çunku dizanîn ke berêz Trump 4 sal berê jî hikûmet kiriye di dewreyekî 4 sale de û îmkanî ew e ku li dewreyê nuha jî de wekû rabirdû bimeşê çunku tevliheviyekî zor çêbû bi taybetî li pêwendî de gel ême de li Rojavayê Kurdistanê salî 2019 me agadarî û hemû di zênî me de bi wî şiklî maye li astî cîhanî de belam corekî din dixwaze tevbigere ew jî ew e ku Amerîka dixwaze di haletî êsta de bi di rastî de Rûsya wekû hemberê serekeyê xwe nabîne. Esasê yanî dij dijberê serekeyê xwe welatê wekû Çîn dibîne. Ew pir girîng e ew mesele berçav bikirî. Lew pêwendiyê de yanî dixwaze hemû tiştê xwe li wî meselê de top bike li hember seferberî di hemû hemberê Çînê de saz bike. Belam ew mesele li alî eskerî re naxwaze pêk bîne. Mesele naxwaze ke erteş û wekû dîsan bi tradisyonê Amerîka ke hebûye wekû hêzê mezinî dinya wan e ku li her cigayekî tiştek hebe biçe dexaletê eskerî bike wan e dixwaze ew ê bi rêgayê proksiyê xwe de bike. Li navçeyê ême li ew mentiqe de baştirîn proksî bo Amerîka layek Îsraîl e û layekî dike ji Erebistanî Siûdî ye. Diyar e Tirkiye jî dixwaze wî tiştî nîşan bida ke wilo ye belam wilo nîne zêdetir Erebistan e û beşekî zêdetirî jî Îsraîl e. Ca bi wî meseleyê ke dawê da bi taybetî jî bi hêrişekî ku bêjin Hemas kirde ser bêjin ew barimteyên ênî xelkê Îsraîlî û dwaya şerê Xezze ew cinayetî ke Îsraîl li Xezze kird û ew ştane xub ewe alûgorekî nû aniye meydanê û pişta bi rûxanî rejîmî Esed jî ew meseleyê ziyadetir bi wî şiklî hatiye meydan ke di rastî de Amerîka bo ewey ew serweriyê xwe li astî cîhanî de biparêze bi rêgayê proksiyê xwe li mintiqe tev bigire. Yek lew meselane ke pêşî wî tiştî de girit ew şereyê ku li Ukraynê heye. Êsta pir înteresant e. Hemû kes basî ewe dikin ke ew bêjîn di fikrê Trump de dere mesaîlî aborî meseleyê serekî ye. Êsta mesela Trump basî ewe dike dilê ême nizîkê 175 bilyon dolar Amerîka yarmetî kirdo bo şerê Ukrayn. Waniye? Basa 500 milyar. Na, ew 500 milyara bo tiştekî din e. 175 milyar ke dibêje em yarmetî dîrekt bipêçewanê ew yarmetanê ke Ewropa kiriye ke şêwekî dîke heye. Dibêje ewe xwe ewe ew kesê ku maliyatê didin li Amerîka wan dane bela li aliyê din daxwazê ewe dika ke dibê ew pareyê bi şêweyek li şêwekan bê vegerandin ca loma behsî Di rastî de wergirtinê ew îmtiyazê derhênanê uranyum û tiştane li welatê tişt dekirê, li welatê Ukrayn dekirê, dixwaze ke ew divê Ukrayn wî tiştê qebûl bike, ewe ye ke bayî 500 milyon dolar e lê de ew meselê heye. Ca leber ewe Ukrayn îsta yanî rejîmê Amerîka ya administrationê Amerîka dixwaze ew meseleyê bi şêwek li şêwekan pêk bîne û ew êsta dizanîn mesela degel Rûsya ke li Erebistanê daniştine Di vê meseleyê de yanî xwedê Ukrayn beşdar niye. Mesela li ser çarenûsê Ukrayn de qerar qerar dê dayîn, belam Ukrayn beşdar niye. Êsta welatanê Ewropayî mesela rojê duşemê yanî sibeyna du berêz Macron diçete Amerîka ya wezîrê derewê serokwezîrê Îngilîz jî ke Îngilîz diyar e bi şêweyekî tradîsyon li şerê duwem ra ta êsta yanî zemanî Churchill û Roosevelt ra di rastî de peymanekî stratejîk heye di beynî Îngilistan, Brîtanya û Amerîka de ke mumkin e ewe jî birêk tev li hev bibe bi vî meseleyê Ukrayna wan. Esas mesele li ser endametiya Ukraynayê ya NATOyê bû lê dawiya dawî de Putin dibêje Ukrayna nikare bibe endamek NATOyê lê dikare bikeve nava Yeketiya Ewropayê. Newaf Xelîl tu çawa dinêrî li vî şerî? Yanî Çima şer çêbû, çima xwesa wendahî, koçberî, mirin, kuştin û paşê jî dawiya dawiyê de ê wan de kir Ukrayna bû. Gelo Ewropa, Amerîka bi Ukrayna lîstin, bi kar anîn, çi bû mesele? Dixwazim vê bêjim mesela nêzîkbûnê Trump ji bo Ukrayna mirov karê ji wek bê tsunamiyê yanî wek firtoneyekê dest pê bûyî berî ki Trump bibe serokê Amerîka. Ez vê jî vê jî bîrim bîra te Zelenskî beyan kir ku ew amade ne gotinên Donald Trump pêk bînin. Doh bas. Neçar e. Yani ez ê bêm ser wêna ji ber yani hîn nakokî di navbera Trump û Zelenskî de bû. Dema Trump jê xwest ku lêpirsînê bike di mijara karê layê Biden de Hunter û dixwest fîna têxe tengayê layê Joe Biden. Ji ber digo kar ne li rê kirine wî çayê Zelenskî qebûl nekirin. Lê ez dixwazim li ser Amerîkayê Trumpê. Ev firtone dest pê kir berî ki dest pê bi yanî tediyê wextê kêşe û hewayê dibê wê firtoneyek li filan deverê çê bi yek kujer hezir bike. Roja pêşî sed biryar imze kirin û gelek biryarên mezin jî rakirin. Piştî wê niha behsa tiştin gelekî mezin. Dibê Kanada gerek bibe wîlayeta 51ê ya Amerîkî. Do Karoline Leavitt berdevka Koşka Spî bawer dikim digot wê bibe wîlayeta 51ê. Ji xêrî wê niha dewletê NATO xam dizanin yani demekê Trump digot gerek em xwe ji NATO vekişînin. Ev dewletê hanê digot neheqiyê li me dikin û beşekî budçeya xwe yani a pêwîst nadin. Yani mijarên serek mijarê wana jendir bû derve dest pê dikin. Ya di Trump bi şêweyekî vekirî dibêje divê dewleta kwîr li Amerîka gerek bê rûxandin. Ana îro nûçeyê ya doh nûçeyê dest pê kirin mezintirîn fermandarên leşkerî tên guhertin. Trump dibê em vê yekê gerek biguherin. Elon Musk jî daniye cihekî ew saziya Amerîkî, wekala Amerîkî ya ya geşepêdanê. Bê ev pere kî dikê derin. Bi kin ez bêjim ev mesele girêdayî siyaseta Trump ya navxweyî û ji derveyê wek mamoste Hesen Qadî got, yanî tiştê sereke jê re Çîn e. Hatina Ukraynaya yek berê Trump ji xwe ji Zelenskiy hez nake û Zelenskiy gelekî rehet Ewropiya û dehfan û baweriya min de Brîtanya dehfan gi Rûsya neçar bike şer çêbibe. Lê Rûsya rast bû? Bêguman ne rast bû. Yanî Rûsya tu dikeve welatekî din de êrîş dike û tu digihê ber paytexta wî welatî bi şêweyekî ew nirxandinê îstixbaratê Rûsî wek diyar e ne rast derketin. Bi bende bû rejîma Ukraynî hilweşe, leşker bên ser desthilatdariyê û kesên nêzîkî Rûsya bên ser desthilatdariyê. Tedî yek ji tiştê baş di va yanî di alî li hev şerê hev dikin. Em ne mecbûr in aliyekî bin. Em vê dikê nirxandinê dikin. Êrîşa Rûsî ya di encama ku Rojava wek wek Putin got ev hatine devê deriyê me êdî em nema karin paş dibekişin. Yanî ew soza Clinton devikî dabû Gorbaçov welatên Sovyeta berê ya bloka sosyalîst nabin beşekî NATO. Bûn beşek NATO heta giyan devê deriyê Rûsya Putin. Û Rûsya Putin jî wek welatekî birîndar xwe dibînin. Pir biçûk kirine û rêza wan dinyayê nemayê. Lê mixabin şêweyek ew jî pê nêzîk bûn û dibêm neçar in. Bi vî vî şerî zererekî gelekî mezin ya Rûsya jî ya Ukrayna. Bi kin ez bêjim Trump bêje gerek ev şer bê sekinandin û ev Zelenskiy mirovekî nekêrhatî ye û dîktatorek e û tenê 400 ji xelkê Ukrayna piştgirtiya wî dikin û got vekî wek mamoste Hesen got yanî esas Trump bêje dibê ne pêwîst e bê hasil jî bidin û dewletê Ewropî niha li ber xwe didin lê di wê baweriyê de min çilo Amerîka Biden ew neçar kirin ku piştgirtiyê bidin Ukrayna wê Amerîka Trump wan neçar bike di wê piştgirtiyê bisekin yan jî û bêjin herin û li Rûsya rû bi rû bînin û Ewropî em dizanin giş ew Rûsya yanî nikarin li beramberî Rûsya yanî karibin guhertina çêkin. Beşekî ji guhertina siyaseta Amerîkî ya Rojhilata Navîn ya dinyayê û qonaxa di ez bawer dikim wê cayê bê wê ew Çîn wê çawa li hev bikin di pêşerojê de. Ew mijara ku te bas kir, Donald Trump îro serfermandarê artêşa xwe general yanî serfermandarê giştî yê parastinê ez bawer dikim general Charles Born ji erka wî girtiye kesekî din tayîn kiriye şûna wî ev wekî agahî. Pênc fermandarê herî mezin wê din guhertin. Êdî niyeta wî çi ye em nizanin. Niyeta wî dibê ev dewleta kwîr li Amerîka gerek em dawî lê bînin. Li gorî dîtina Trump. Xeterî heye li ser Kurdan. Bawer dikim yanî wê wa bîne deyne lê ew kesê gi niha hatine ekîba wî kabîneya wî wek wî ne. Ew jî meselen Tulsi Gabbard wextê di kongres de ji bo wê qebûl bikin bi şêweyekî vekirî got got ev cemaetê gi li Şamê desthilatdar in got 11 Eylûlê de wextê êrîşa êrîşên terorane li New York çêbûn got vaya dîlan digirtin zanî. Berpirsê Emrîkî ê gi di rêvebiriyê de gelek Kurdan nas dikin û hebûna wan ji bo ewlebûna Îsraîl jî li Sûrî ew jî beşekî ji giringiya mana wan li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Gelek spas. Birêz Hesen Qazî tu bawer dikî derdê Amerîkayê bi Ewropayê re hebe? Yanî çawa derd hebe? Tehdîta Rûsyayê li ser wan bikar tîne ji bo ku Ewropayê hewceyê xwe bike. Hem mesela aborî de Belê heye yenî êsta di her piştî ew bêjin pozisyonî ku Trump bi şêweyê resmî girtiye li hemberî Zelenskî û rêveberiyê bêjin Ukrayna û ane xwe hatiye li dijberê we mesela bêjin do wezîrê çi bêjin serok wezîrê bêjin Almanya Kayserê Almanya moza girtiye ya tenanet Serokkomarê mesela Finlandiya helwêst derbiriye ya ane. Ew tişteke ku ane her yeke li bêjin helwêst û menafeê xwe re bo tişteke diçin belam ewê ke şer nemîne li Ukrayn ew yani nexirabe çunku em wek Kurd di rastiyê me xelkekî yani aştî dixwazîn şer naxwazîn belam di eynî hal de ew siyasetê destê Amerîka Li pir cegara xeterê zêdetir dêne wê ke Îran Moskovanê dibêjin. Bo nimûne li her cêyay dinyayê bê ewan li rastirîn beşî ew meseleyê mudafaa dikin bi bê wî şiklê dixwazin mudaxele bikin di wan welatan de. Gelek spas dikim ji we re pir zû derbas bû 45 deqê me. Newaf Xelîl Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan li Almanya bi me re bû. Mala te ava ji bo tevlîbûna te. Birêz rojnamevan nivîskar Hesen Qazî li stûdyoyê mêvanê me bû. Her hebin mala we ava. Zor spas. Bi hêviya rojên xweş azad. Dem baş.